Hevdîtinên Bruksel yê bi Yekîtiya Ewropa de hevdîtin bêhtir bi grûpê Yekîtiya Ewropa ê berpirsyar li ber Rojhilata Navîn de û karê Rojhilata Navîn de û her wiha karê Bakurê Efrîqya her wiha hevdîtin bi nûnerê Belcîkî ê berpirsyar ber dozeya Sûrî de mamoste Mark Otî hevdîtin pê re çêbû. Grûpê grûpê UN ê li wê dê hevdîtinek dî cuda zêdeyî wilo pê çêbû. Her wiha komîta siyasî û esayîşî a bi hazirbûna mamoste Hêlîka her 20 û bi hazirbûna 28 sefîrên Îttîhad Ewropî hevdîtin bi we re çêbû. Her wiha hevdîtinek li berpirsyarê parastina sivîlan û alîkariyên mirovahî ew jî wek bêje hevdîtinek cuda pê re çêbûn. Bi giştî rewşa çareserkirina siyasî û dozeya siyasî di Sûrî pêşveçûna wê û her wiha komîta destûrî her wiha ser rewşa hemû herêmên Sûrî hat sekinandin taybetî bi Rojhilatî Furatê û Rojavayî Furatê sekinek fireh li ser hat sekinandin û guftûgo û guhertina nerîna li ser wê hat kirin û bi rengê wek dibêje alîkarî werê kirin bi Sûriya re li çi li warê mirovahî de çi li warê siyasî de ji ber pêşveçûna çareserkirina siyasî li ser bingeha biryarên civaka navdewletî taybetî biryara 22 54.